Riya azadiyê ku gelê Rojavayê Kurdistanê dayê ber xwe bi berdêlên giranbuha hatine meşandin, berdêl jî 12,000 şehîd e. Her bihosteke ji axa Rojava avdayiye bi xwîna şehîdekî. Şehîd Hemîd bi xwîna xwe mohra xwe li şoreşa Rojava daye. Navê tevgerî Hemîd, nav û paşnav Hemîd Mihemed Misto, navê dayikê Hesîna, navê bav Mihemed, cih û dîroka ji dayikbûnê Tilkermê sala 1987 an, dîrok û cihê şehadetê Serêkaniyê sala 2013 an. Şehîd ew in ku meşaleya serhildanê pêxistine. Xeleka vê hefteyê jî ji bernameyên Kaniyên Jiyanê Dirbêsiyê FM serdana mala Şehîd Hemîd kir ji bo wan bêtir li ser jiyana wî nas bikin. Ez Edla Misto me xwişka Şehîd Hemîd im. Jixwe Şehîd Hemîd di malê de yanî însanekî yanî ez karim bêjim hema çawa bû însanekî dilpak bû. Pir ji hevalê xwe hez dikir, zarotiya xwe de yanî gelkî ji hevalê xwe hez dikir. Hinekî esebî bû jî, esebî bûn jî pêr hebû. Ti carî wilo gotina kesî li ser xwe wî qebûl nedikir ti carî. Tim tiştekî wî tê xista serê xwe dikir. Bi a serê xwe dikir. Bi a kesî nedikir. Carna min jêr digot digot Hemîd tim tu bi a serê xwe dikî belkî tiştên jî şaş in. Digot na tiştê şaş ti carî ez nakim serê xwe de. Yanî tim tiştî wilo ê fêlen jî nekin nediket şaştiya diha rojekê yanî. Di malê de him yanî yana biranê min jî û bi rastî ew bi taybet Şehîd Hemîd wilo wek her tiştî xwe ji mir jî digot. Wilo tiştê xwe dihat cem me ji mir digot carna tiştine hebûn pêr çê dibûn ji mir digot digot ji malê re nebêje va ez dikim vî karî bikim va ez wa dikim. Yanî her tiştî li cem min bûn ji xwe. Pir ji min hez dikir, ji malê gişê hez dikir, ji hevalê xwe, ji cîranê xwe hez dikir. Ji xwe biçûk bû çû medresê jî. Him di hêla medresê de jî pir ji xwendinê hez nedikir wî. Ji xwendinê wa hez nedikir nizanim esebî bû. Wilo kes ew wilo delalî jî rabû. Ji xwe li cem metikek min di hundir de bû, li cem wê bû. Girêdanî pêr bûyer pir baş hebû. Jê hez dikir. Kesî cêr newêrî bû ta tiştek esebîbûna yî derdiket. Di cî de xuya dibû lê. Lê di wir de jî li gorî wê esebîbûna wî jî dilî wî jî pir pak bû jî. Tişt di dilî wî tune bû yanî însanekî wilo paqij bû. Him ji xwe ew pir li malê jî ez karim bêjim nema. Zarok bû li malê bû. Him me got ji medreseyê jî hez nedikir ji xwendinê ji Ji xwe heywanê me jî hebûn, ew neçû ber heywana jî, ji wan hez nedikir digot ez narim. Neçû, carna bavê ma jêr digotin jî nediçû ber heywana jî, ji van şa hez nedikir bes ew însanê ji derketinê hez dikir. Yanî ana şeş birê min bûn, ew ê hefta bû ji xwe, ew wî pir ji derve hez dikir, girê danayî bi hevalî pir bû. Ana nesiya me û gelek malbata hene giş di rêya wî re bûn yanî hevalî wî pir bûn. Sersal dihat, eyd dihat, munasebet hatin. Yanî me wî di nav xwe de wilo xweşik nedît. Wê di êvara wê de diçû hevalî wî banê dikirênê. Hevalî wî jî pir jê hez dikir, wî jî gelkî ji hevalê xwe hez dikir, derdike derketina wî pir hebû. Girêdana wî pir bi hevalî wî re hebûn. Ji xwe dema gihanek ya esker bû jî çû eskeriya nîzamê jî kir ji xwe wî. Lê eskeriya wî jî li vê derê bû ji xwe nêzîk bû yanî. Eskeriya wî nêzîk bû jî carna dawetê gund wan ew çê dibûn em diçûn li bêşiya me li wê derê bû. Pêşiya me li wê derê bû. Di nerîn min zîvirî dikeniya digot wele digot ê min va ez berî welê min. Em wele tu ne li eskeriyê yî. Min jê re tim digot. Bes însanekî tiştek wilo dilî tune bû yanî ji biranê xwe jî hez dikir. Pir ji wan hez dikir. Wek min got jî yanî ema tiştê gê gê tiştin hene biranî carna digon em nayînin ji xwe û ji min jî biçûktir bû ji biranê min ê dinê gişa biçûktir bû yanî du birê min jê biçûktir ana hene. Ew ji wan her yê dinê mestir bû. Heya anîna telefonê jî nuh derketin wî telefon anî malê. Tê min tiştê wilo gotina dikir digot mane carekî mirin heye digot ez kulkê dilê xwe nahêlim. Yanî dilî bibijiya çi dikir. Çûn li bajar jî xwendin. Xwendina xwe li bajar jî kir. Ji xwe ser pê hefta bû jî ji medreseyê hez nedikir çû ew Abid birê me jê mestir ji xwe bi hev re bûn. Ê li wê derê bû dîs jî li wê de jî hinekî esebî bû girêdana dîs bi hevalî bi ew êr hebû. Yanî ez karim bêjim li wê de jî xweşik nediçû xwendinê jî. Xwendina xwe nedikir. Ji xwendinê pir hez nedikir. Ji xwe piştî wê tedî me got piştî ew Karê kir jî ji xwe çûnayî çû Libnanê, wezê herim Libnanê ji xwe ji xwe mielimê dîkora bû. Mielimê dîkora bû jî yanî li wê derê jî ez karim wî erê mielimê dîkora bû jî kar nedikir dîsi. Di wir de yanî Libnanê jî heya Libnanê jî şeqa wan ew digirtin jî didahin gîdinê dîsi jî li wir karê rêxistinê jî dikir. Yanî pir ji kurdîtiya xwe hez dikir ji Ji welatê xwe hez dikir, girêdana wî pir hezkirina wî hêla serokatî, girêla serê çiya wan di hebû. Pir ji hevala hez dikir. Tim digot jî digot xwezî ez biçiya ma çiya nav hevala dê digot wî hîn xweştir ba ji min re. Ji xwe Libnanê jî ev kar pir kir, sûretî wî hene jî hebûnê Libnanê jî pir hebûn, sûretê serokatî wan re ew jî pir hebûn. Li vê derê ji xwe şoreşa me ya Rojava dest pê kir. Dema şoreşa Rojava dest pê kir di 2011 de bû ji xwe ew hat. Hat malê. Hat malê ji xwe di wê fetrê de jî şoreş çê li vir dest pê kir. Gotina kir min got ka çima tu ji Libnanê hat tu ji xwe re dişixulî. Got welatê me re tune bi me re jî tune yî. Got vera Libnan giş a me re bi li ser navê min bi got ma zê çi bi ser xwe. Got em hatine em axa xwe rêzgar bikin. Em jî bibin wek van vî miletî. Çima yanî em wilo pir mehcûz in, pir girtî ne. Ê hat vê derê û ji xwe destpêka şoreşê bû jî. Destpêka şoreşê jî ew jî ji xwe van mexfara wan dirûniştin, nîzam derxistin. Nîzam derxistin ji xwe sîleh jî ya me malê bû pê re bû. Sîleha malê vir bû. Hevalî hatin cem me vê derê. Min telefon dayê got ez nayêm. Min got ka were bigê malê hevalê te hatine, hevalê te dên tune xwarinê naxwin heya ew neyê. Ji bo kesayeta Şehîd Hemîd û rêhevalên wî û hemû şehîda em bi bîr tînin û tim û tim di dilê me de jiyan dikin û em karin bêjin em çiqasî biştexilin jî em Tiştekî warê heqê şehîdê em nikarin bikin. Em bi şev û rojê ranekevin tî û birçî bin jî em li ser niga bin. Em saniyekê ji xwîna wan jî venagerînin û elhemdullah em ji ber wan serbilind in jî. Rêya şeref û namûsê de yîn. Di ber axa xwe de bû, di ber welatê xwe de bû, di ber van zarokê pêşerojê dema gerabin. Azad ew jî jiyan bikin. Serê miletê Kurd û Rêber Apo ji mer sax bi. Em dê azadî ji bo Rêber Apo. Şehîd namir, şehîd namir, şehîd namir. Ez navê min Hevalê Abid e. Paşnavê min jî ji xwe Misto ye. Ez birayê Şehîd Hemîd im. Ez birayê jê mestir im. Navbera me qederê salekê heye, sal û hinekî ye. Rastî jî em di hundirê malê de Ez wilo tiştekî wilo biçûk ser wî bêjim, di hundirê malê de em heft bira bûn. Em her heft bira jî ser serê hevdû bûn. Yanî çawa derdorê cîrana gundiya meriva li me dinerî digotin evana belkî ne birê hevdû bûn. Em wek hevala bûn, em hemî jî ser serê hevdû bûn, em wek hevala bûn. Em her me ew xwe dewam jî kiriye. Heya niha jî bira em wek hevaltiyê bi hevdû dimeşînin. Girêdanê me wî hebûn, hinek tiştê me nêzîkî hevdû bûn. Hem di aliyê xwendinê de salek navbera me de bû, me bi hevdû re xwendina xwe jî kir. Hem çûna bajar jî em bi hevdû çûn bajar xwendinê. Ama li zêde ewa xwe ji bo xwendinê nebû. Kêfa jî ji xwendinê re nedihat. Pir girêdayî çandê bû yanî çi dengbêjî distira kêfayî pir ji van hawar dihat. Pir zor jî kişand ama bi xwe xwe elimandê ne ne kesî ew elimandê bi xwe jî xwe elimandê. İnsanekî pir keyfiyetçî bû yanî ji şexsê xwe hez dikir havalî wî piranî xwe ne tenê gund bûn dervî gund heya ji dervî welat jî hebûn yanî pir digeriya pir ew dihat xuya kirin. Ha ez tişek rewşa wî hinekî girêdanê xwe yê rêxistinê yanî ne ne însanekî ji wan kesê di vê şoreşanê de ev rêxistin nas kir. Hem di zaroktî de hundirê malê de yanî demê kevn de em bêjin di notî wan de heval dema digeriyan heval hatin naskirin yanî hezkirin çêbû hezkirinek atifî gelekî zêde girêdan atifî bi heval hat girêdan. Hemîd jî Şehîd Hemîd jî ji wan kesê ji derve welat pir kar kirî yanî piranî xwe Libnanê mabû. Li Libnan jî niha qederek fotografî hene her suretê serokatî li pişt wî ye pir ew bû. Carekê ji Libnanê jî hat kîtabek hebû Manîvisto ji Libnanê ez jî li hevdû geriyan min got dikaribe ev beriya şoreşê bû. Ji wê der jî ew kîtab ji min re bi xwe re anî Manîvisto bû. Yanî însanekî ji alî rêxistinê di girêdayî bû. Dema vê şoreşanê dest pê dest pê kir, ji xwe destpêkê ez tevlê bûm. Hingî mexfer di destê me de hebûn, hinek jî ê rejîmê wan me girtin. Ew hat ba me mexferê, dihat diçû ama me nizanîbû hatina wî çûnayî me digot qey tenê silav e ama hinek karî veşartî bû, karê wan hebû, karê veşartî dikirin wan, me nizanîbû. Yanî em pê jî eleqeder nekirin, ji me re negot. Carekê hat ba me go go birê me ez ê bê mexferê bim. Kuro min go min go tu çawa bê mexferê bim? Mane di bira min wê der bin nexweş yanî dibe hinekî nebe. Merselê biratiyê û havaltiyê hinekî bi hevdû re ew bû. Min go ne baş em her du li wê der bin. Go na go em dikarin carê hevdû ew bikin. Ez demekê li wir bim. Piştre ez bizîvirim tu demekê her wê de destpêkê wiha bû yanî him fîdakartî bû yanî ne ne merselenî Hinek hevalî wî li wê der bûn. Bi wan hevalê xwe ew bû him karî xwe veşartî jî di xetê de bû di wir de bû him jî hinek hevalî wî ê şexsî ê zaroktî li wan nuqta hebûn. Elhasil cara ewil bû hat li wê der demekê ma vegeriya li cem me li gund dawetek hebû a pismamekî me bû. Ez wî jî ji xwe em bi xwe zêde ji cilê reş hez dikin. Ez wî eynê me wek Bi hev li xwe kir. Hinekî ca min ket qirika me de. Got ma hîna emrê we biçûçik e. Ev çekê re şiriya we simbêrê we got pir we mezin dike. Çima xwe wa dikin? Me jî wî bi xwe hinekî ew qirfê xwe kirin henek kirin. Gotin mana însan dema wilo xwe mezin xuya dike bi van hawa tê tê xuya kirin. Me henek kir em çûn. Dawet jî ji xwe li keleka malê bû. Ez wî hevdûr meşiyan em çûn. Dema meşiyan got ku ez niha stranî dengbêj bûm. Sazê jî dida, stran jî digotin. Got ez ê stranek pir xweş ana ser serokatî bêjim di vir de. Na em sekinîn keleka dawetê em sekinîn wî ev gotin got ev gotina xwe dema qedan telefona lê xist. Telefona lê xist telefona xwe ştexilî girt got ez ê herim. Min got xêr te kî der? Yanî Hîna tiştek ji xeberî serê kaniyê nedihat. Nih nih wilo ew dibû. Got ez ê herim, got karekî me çêbûye, ez ê ecele herim, ez bikim ez zû werim jî em bigin ser. Hasil ew çû em man. Venegeriya, bû şev venegeriya. Em xwe em jî çûn noqtê xwe, piştî dawet qediya em çûn noqtê xwe. Saet nehê siba a rojê dinê li min geriya, serê kaniyê ji xwe dest pê kir, şerê xwe derket, ew çetanî got derbas bûn. Hingê qewetê me ji resmî wê çaxanê nehate elankirin, tîm tîm diçûn derbas dibûn. Saet nehê siba bû tiştekî wa bû telefonê li min geriya. Got deyne ser televîzyonê, got ragihandin hatî cem me, got ez ê ser televîzyonê derkevim. Ez nema nema tam tê bîra min ne got nîro bû tiştekî wa bû got tu binere ez ê derkevim. Ama. Kehrebe jî wê çaxanê nebû. Me ew nedît yanî rastî ser televîzyonê me ew nedî. Heya giya saet dibi dido saet dido ji xwe ew di wê demanê de şehîd ket. Em nizanin hinek tişt me rolo çêbû em nuqta diçûn û dihatên. Hinek heval zêde girêdayî wî hebûn. Hezkirina wan zêde bû. Saet dido ew şehîd diket ji xwe. Xebera me jê çênebû saet bû a rojê dinê heval yanî ji bo wî şerekî pir ew bû. Beriya şer bi sê roja jî hingî zêde wilo qala çeta ma çeta zêde nedibû yanî. Kesî nizanîbûn wê çete derkevin tiştek navê xwe DAIŞ'ê an Cêşilhere nebû. Hevalek hebû em karin navê hevala jî bêjin ne. Hevalek hebû Xalo Reşîd. Rastî jî xuta derbasî şer dê bên dema dirin nuqteyê bi xwe beriya wê bi du roja karekî veşartî hebû wî kiribû ketibû destê Tirka jî dê lêdanek pir pir lê kiribûn yanî dema di meşiya jî kêleka wî hinekî ew bû yanî alî sîfika xwe dê şiya bû. Dema ew hevalanê xwe min got şev lê geriyan û çû pêşiya wan hevala gotibû em te nabin. Yanî hinekî rewşa te ew wayê beriya du roja jî ketî destê dijmin lêdan heye em te nabin pir israr kiribû. Yanî ez karim bêjim ji qederê 10 11 hevala pir israr kir xwe jî siwar bû çûm. Tam xuta dirin jî dirê dê ji elok vir dê bi xwe dikevin kemînê dijî. Ji her du aliyê rê de dikevin kemînê dê li wan berdin divê di wê demê de jî erebê wan her diya sekinî di ereba bûn di cê bûn. Her kesî jî got heval hemî şehîd ketin. Di wê demanê de heval giş şehîd ketin. Ama tiştek nebû yanî selametî derbas bû. Ew kemîn hat vekirin derbas bûn. Derbas bûna derbasî serê kaniyê dibin. Sînaa ji xwe ciyê dest me de tenê sînaa bû. Şevê roja ewil şevê li ber agir rûniştiye. Hevalek li wir hazir e, hevalê bawermend jê re dibêjin. Şehîd Hemîd jê re dibêje ya me sarê. Dibê me pir sarê. Heval jê re dibêje ya me agirekê xweş dadayî tu li ber agir tu xwe germ dike. Çima tu dibêje sarê? Dibêje heval mere di orta şer de şer tenê me germ dike lê ev agir me germ nake. Hevalê bawermend dibê di wir de ew navê gur hat lêkirin. Dibê min got ev hevalyanê gur e. E. Dibê ca min jêr gotî navê te çi ye? Gotî navê min ê rast Hemîd e. Hevala jî ê tevgerê kirî ciwan le navê te got xweştir e. Bera ew nav bi gur e ji xwe navî di wir de ma gur. Piştre wek tîmekî tîm tîm derbas bûn wê çavanê ne yanî em bêjin bi rengê ana derbas kirin wê çavanê tîm tîm wek qola derbasî şer dibûn. Tîmekî heval nîjin jî di nav denê dikevin şareekê de jir dibêjin aliyê xerabata serê kaniyê de aliyê xerabata yê. Derbas dibin hevala jin pêşiya wî dere navê xwe Avşîn bû. Ew heval birîndar dibe. Ew heval dema birîndar dibe ev yanî ew tecribê me ê şer di wê wextanê de zêde nebûn, perwerde nedîtibûn, ew nedîtibûn yanî hema di carekê de her kes sîlha xwe re kiribû şerekî wa jî derket bê tecribe bû. Germaya wî, atîfa wî, zora wî bir. Daket orta şer'ê berda. Yanî qederek piştî me sîlahê wî dî yanî her yek cercûra dawî mabû ew jî yek fîşek tenê tê mabû. Mervî wî hemî fîşekê xwe vala kiribû. Di wir de siyoqasçîkê çeta jora hewzekê evê hebû jor de siyoqas kirin serî di derba xwe xwar. Yanî bi rastî jî hevalê li wir hazir bûn. Derdora wan ew bi xwe pêr hazir bûn di wî şeranê de. Heya niha jî behsa wî dikin yanî ha. Yanî asta şehadeta ku ew gihayê yanî qehremantiyek pir mezin bû yanî welatparêzî bû. Em nabêjin însanekî perwerde nedîtibû, fikrê vê rêxistinê nas nedikir. Em bêjin dîroka Kurdistanê bi sala xwesî bindest berê nas nedikir û bi vî rihê hanî ev şerê hanê kir, ev berxwedanî kir. Rastî jî yanî tiştekî cihê cihê hirmetê, cihê pîrozbahiyê ye. Şehadeta xwe jî yanî bi qehremantiyekê gihayê. Ê ev bû yanî ji xwe şerê Serêkaniyê me got pir teng bû. Heval li pê heval şehîd ketin. Roja di daş xwe şehîd ket. Roja di daş şehîd ket hevala anî ji xwe destpêkê xeber dan me. Gotin em suretî wî dixwazin. Dema ku em suretî dixwazin me got demekê ew bû. Şer yanî ez zêde tesîrê xwe ez niha jî dibêjin tesîrê xwe heye em bêjin tesîrê xwe me nebû tiştê wan me nedîtibûn. Ama jî şoreş yanî tê her tiştî bid ber çavê xwe. Hevala ew kir derxist. Em pir pê tesîr bûn. Ez em qederekî jî lo man merasîmî wî ve ew tiştî wî em pêv rabûn. Yanî ez ji bo şehîda em em çi bêjin em çi xwesî bêjin em heqê wê nadînê. Em têrê jî nakin. Ji bo xatirê ge ev gulên me kesk bibin, buhara me xweş bibe, gerek bê avdan jî ew ew avanê jî xwîna me yê. Şehadet yanî her kes nikare xwe bigihîne derece ji ber qehremantiyek jê lazim e, berxwedaniyek jê lazim e, zanebûnek jê lazim e. Rastî jî kîjan hevalên me yê gihayê asta şehadetê her yek dîrokek xwe heye, her yek qisetek xwe heye. Heger em niha bêjin jî saeta jî neyê xelaskirin, her hevalekî şehîd jî yanî belkî filmek jî têra wî neke gî mere Ser wî bêje, ji bo malbatê wan jî em sersaxiyê dixwazin, xeta berxwedaniyê yê. Dibe hinekî tesîra xwe wek malbat, wek şexsî, wek biratî tesîra xwe heye, ama ji bo şoreşekê jî ev berxwedanî lazim e jî ji xwe min got qelenê wê jî ev e. Dibe em berxwedaniyê bikin, ji xwe serokatî di 94 de jî dibêje, dibe şerm e her malek Kurdistanî şehîdekî xwe nîne. Ji 94 gotî negotî tevlêbûna xwe nîne, gotî şehîdekî xwe nîne. Heger her derekê em şehîdekî tevlêbûna xwe bikin, ji xwe êdî Kurdistan jî azad bibe û serbixwe bibe. Em sersaxiyê ji hemî malbatê şehîdar dixwazin. Qederê û riya me xeta me ev e, şopandina xeta wan e û înşallah jî xeta wî de em em ê heyat dawî ew xeta wî girtiye, em ê lê xwedî derkevin. Ew jî xort bû, xweşik bû, bedew bû. Wî jî dikarîbû jiyana xwe wek ey însanekî Derbas kiraya bi keyfiyetek herî xweş, xwe min got însanekî zêde ji xwe hez dikir keyfiyet çî bû. Dikarî ba xeta xwe dewam bikira. Ema xurûrî wî qebûl nekir. Yê em jî niha soza xwe neh dikin. Ew xeta wî yanî qet ji bo me nehatî sekinandin. Her jî wek cihokek wê bê herikandin yanî. Qet em qebûl nakin bê sekinandin jî. Yek jî di hundirê vê mala hanê de bimîne jî ew xet her wê bê meşandin. Jixwe ez mamoste Egîd Misto me, birayê şehîd Hemîd im. Jixwe ew ji min mestir bi rastî ew jî. Wek biratî ji xwe ez karim bêjim tiştê di navbera bira de çêdibe. Ji xwe ez bim qey qet wek biratî di navbera min wî de çê nebû. Tenê min didît wek hevaltî ji ber girhê hevaltiyê bi rastî bêtir ji biratiyê. Pir tiştnî di orta me re derb naçe di orta me re û hevalê me re çêdibin. Tiştnî tên gotin yanî di orta me re û birayê me re dinayê gotin. Ji ber vê yeka hanê yanî hevalekî pir şêrîn bû yanî bi rastî ew. Heta derb najê jî wek ez birayî biçûçêk derb najê wilo wek heneka me dikir, gotinî wî li me dikirên, me lê dikir. Pir yanî ev tiştanê hanê di orta wî de hebûn. Ya dinê jî bi me re wextê wek zarok yanî em bi jê biçûktir bûn jî. Bi rastî di nav me de dilîst yanî derb najê jî ya jî em mihtacî tiştekî bana karîbû yanî heta canê xwe bidaya ji me Ew tiştê hanê anîbaya. Ji ber vê yeka hanê jî wek bi zaroka re çawa dilîst eynekê te digot qey zarokê bi mezina re bi rastî mezin bû jî. Ji xwe şehadeta wî jî yanî dikarim hinekî em wê jî bêjin. Di şehadetê jî di ji xwe her kes dizanî yanî welat qelenê wan pir buhayî. Ji bo wê jî yanî wek wextê yekê canê xwe bide Her kes ez ên qey nikare canê xwe bide di vê mijarê hanê de ya jî di vî milê hanê de. Ji ber ku can xwîna mirov yanî a herî buhayî li cimwî. Welatekî wek Kurdistan jî yanî bi rastî haceta wê pêwîstiya wê jî bi van kesê wilo jî hebû ji xwe. Ji xwe Şehîd Hemîd jî beriya şehîd jî got bikeve ez wî dîsa jî yanî dan û sendina min wî bi hev re çûn û hatina min wî gelekî bi hev re hebû jî. Ji xwe wek şerê ku serê Kaniyê jî dest pê kir yanî dîsa jî cara dawiyê jî me ew dît ji xwe li vê dera hanê hat jî. Piştî çû wê dera hanê jî gelek cara jî şer jî di heta ez wî em bi hev re axivîn jî li vê dera hanê ez jî ez wek endamekî ji xwe li vê dera hanê em sekinîn me hinekî tenê em li vê dera hanê wek gund yanî wek herestiyê me dikir lê ema ew di navbera ew di hundirê şer de bû ji xwe ew bi rastî ew. Saet dor neh dehê bi şev wan bû ji xwe hez pêş de jî min got ka hûn çawa ne rewşa we çi yê. Got got bi Xwedê got ji me xweş e got pir xweş e. Xwedê digot diştexilî jî bi rastî dengê şer jî hebû, dengê fîşeka hebû, teqîn hebû. Min got çawa tu ji mir dibê xweş û nizanim çawa va deng tê yanî va deng telefona ter tê. Got na got pir xweş e got bi rastî got enkê li cime û got kana min li dawetê ne. Got sibe em jêr got tê wer malê got e got sibe ez têm. Min got ekîd we'd got erê got sibe ez têm. Bi rastî piştî saet hema bû dê bi şev wan bû ji xwe tedî em jî me wek me got me herestî wan dikir em ranediketin. Saet di do wan bû me nas kir tiştek wek heyî vir di wê di bes em ne muteekid bûn. Ji xwe di 21 mehê 22 meha 11 de bû 2012 de bû. Ji xwe ilmê şehadeta wî jî wê çaxa hanê hat ew jî bû şehîdê welatê Kurdistanê ji xwe ew jî. Ji xwe ji bo tevahî malbatê şehîda jî kesêk zariyê wan, keçê wan, xortê wan ê ku canê xwe danê bera qet xemê nexwine ji wan dibêjim. Ji ber ku serê wan bera pir bilind bi. Serê wan ji ber ku ev kesê ku canê xwe danê, xwîna xwe danê di ber şeref û namûsa vî welatê hanê danê, di ber Kurdistanê danê û Kurdistan bi rastî qelenê wê ev e. Em mecbûr in ku aneka em vî qelenê hanê bidin jî û em li gorî vî qelanê hanê ne yanî heta ku bi rastî em jî Kengî jî bê xwestin jî ji xwe em giş em hazir in û em qelenê Kurdistana xwe bidin ku em Kurdistana xwe rêzgar bikin. Her ku roj diçe ava, rojeke nû piştî wê tê û malbata Şehîd Hemîd soza xwe nû dike bi şopandina riya Şehîd Hemîd û rêhevalên wî yên xeta azadiyê.